Şaristaniya binerdî. Li gorî gotinê mirov di şerdên herî dijwar de jî tim di hêlek dilê xwe de hêviya vedihewîne. Li ber sikratê gava ku taya mirinê ya ser pê digire jî naxwaze hêviyê ji jiyanê qut bike. Camsap jî mirov û xwediyê ruhekî şêrîn bû. Wî jî nedixwest hêviya xwe ji rizgariyê bîne bîra binê bîrê qut bike. Hêviya wî jî ew bû ku rêyeke peyda bike û pê derkeve jor. Camsap bû wek mirovên ewil ku ji nav baxçeyê bihuştê hatibe qewirandin. Wek wan mirovên ewil ku ku şaşwaz bûn û ji jiyan û cihê nuh ditirsan li wî hatibû. Mirovên ku ji bihuştê hatibûn qewirandin li rûqalê dinyayê bûn û hemû derfetên jiyanê li ber destên li destan hebû. Lê ji bona Cemseb ev nikarîbû bihata gotin. Ew di binê bîrekê de bû û ji bona ku jê derkeve ti rê jê re nexuyabû. Her ku diçû Tîbûn û birçîbûnê ew radipêça. Roj û şevekê di binê bîrê de mabû û ji xwe ji xwe re li rêyekê digeriya ku xwe bi xelasiyê xe. Xwe ji nav lepê mirinê rizgar bike û carek din çavên xwe li rûqalê dinyayê li roniyê rojê veke. Westiyabû, bêhemdî xwe berda erdê û li ser tûtikan rûnişt. Serê xwe xist nav destên xwe û guvaşt. Gava ku rûniştibû û serê xwe xistibû nav destên xwe ji hêlekê ve jî noqî deryaya fikran û xeman bûbû. Dû re di wê bîra di bîra tarî de tevlî raman û xeyalên xwe li ser rûyê erdê di nav roniyê de geriyabû. Li derve bi roniya roja ku 12 riman hilhatibû, geriyabû û hîna nuh diket wê ferqê ku mirov qîmetê tiştên destê xwe nizanin û kengî ku wenda dikin hîna nuh lê hay dibin. Bê çi wenda kirine? Hîna nuh dixwazin lê bi xwedî derkevin lê poşmaniya dawî kar nake. Tiştê ji dest diçe nema vedigere. Kengî ku destê xwe berdan li ber xwe û serê xwe rakir wek roniyekê bi ber çavên wî ket. Erê, wek roniyekê bi ber çavên wî ketibû. Ji çavên xwe bawer nekir ku di binê bîrê de ronî hebe. Çavên xwe girt û ji nû ve vekir. Li heman cihê nêrî didît ku ew ronî dîsa heye. Li wî cihê ku jê ketibû şikê ronî hebû. Gava ku destê xwe li wê derê xistibû, wek aliyê dîwêr yê din vala be deng jê hatibû. Li ser vê ew hinekî tê de xebitî bû lê paşê dev jê berdabû. Wek ronî bang lê bike ji cihê xwe pengizî û hat cihê ku ronî jê jê dizê. Qenc bala xwe dayê dît ku ew ronî ji nav terkên kevirên dîwarê bîrê bi ber çavên wî ketiye. Destên xwe danî ser wê terzê, wê têrkê û wî cihî. Bi destên wî re ronî wenda bû. Ti şika wî nemabû ku ew ronî ji wê derz û terka ku tê de qulikek mîna serê şijinekê hebû dihat û ji xwe berdida tariyê bîrê. Wê roniyê hêviya ku ew ê ji vê tengaziyê rizgar bibe pê re xurttir kir. Wê hêviya wê hêviyê wek avek germ xwe di hemû laşê wî de gerand û hêz dayê. Ew qulika ku di wê di wê terkê ve ve de vebû li ber dil û çavên Cemseb gelekî mezin û bi wate bû. Bi destên xwe li wê têrk û derza ku li dîwarê bîrê bû û qulikê tê de hebû dixebitî. Piştî xebatek dijwar bi tilîkên destan dora kevirekî dîwêr vekir. Xerc bi xwişk, bi xurq û ferjên ber bi kevir ji ber da alî. Bi lez vegeriya hat rahişt heska ku pê hungiv ber dida meşkê. Bi destê bi heskê re hat ber dîwêr, doxa heskê xist binê kevir, Ew ji cih leqand û piştî ku çend caran ew leqand, kevir ji cih deranî. Ronî mezintir bû. Û vêya kir ku bêtir tê de bixebite û ji qorê dîwêr hînek kevirên din jî derbixe. Bi destên xwe ew qula ku di di dîwarê bîrê de vekirîbû kola bi tilîkên çend kevirên biçûk yê din jî ji dîwêr deranî û qulik mezintir kir. Bi derbekê re tiliya wî li tiştekî ket, bi destan peland, ew tişt şiband çemilê deriyekî, piştî ku hinekî din jî di vekirinê dîwêr de xebitî, qenc dilê wî ket cih ku ev tişt dişibiya çemilê deriyekî. Wî ji ber meraqên bêtir dest bi kolanê kir. Gava ku hinekî din jî kola û dîwarê hember xwe nêvî Nêvî da aliyekî dît ku vaye tatekî pan, eyn wek deriyekî devê serayekê girtî derket meydanê. Ji terka navbera wî navbera wî tatê wek deriyekî û dîwarê bîrê ye ku di sewax jê weşiya bû. Roniyekê xwe berda hundirê bîra hungiv. Bala xwe qenc li ser wî tatî gerand, ew tişta Ew tişta bira jî çemilek bû û ev jî deriyek bû. Li tişta didît şaş ma, deriyekî ji tahtê neqişandî û çemilekî sifir di binê erdê de. Destê xwe dirêjî çemil kir, berî ku destê xwe bide wî çemilî û derî weke veke wek hinek jê re bibêje ma tu dikî çi bikî, tu zanî bê ew ê derî Te bibe ku û wê çi derkeve hemberî te. Destê xwe bi paş ve kişand û wisa wir rawestiya. Dû re xwe berda erdê li ber wî derî rûnişt û li ser vê tişta ecêb û seyr ket fikaran. Deriyekî din dikira lê vebûya, deriyekî wek deriyê jiyana ku nizane bê çawa hatiyê. Hîna ew ê çi derkevin hemberî wî, ew ê kengî û çawa çawa jê vegere û ew ê ruhê ruhê wî çawa ji wî laşî biqete. Ev deriyê ku li hember wî bû yê bû yê xêrê bû yan yê nexêrê bû nizanîbû. Piştî ku qasekê di nav deriya deriyaya ramanan de man, ma ji cihê xwe rabû, biryara xwe dabû heger vî deriyî ku di binê bîrê hungiv de derketibû hemberî wî ew ew biriba li mirinê mar kiriba wî jî yê destê xwe biavêta wî çemilî ev derî vekiriba. Qey heta hilm û nefes nefesa xwe ya dawiyê di vê bîra tarî de nedima û ca nedida, gava ku hêdîka destê xwe avêt wî çemilî û derî ber bi ber bi xwe ve kişand, dît ku derî venabû venabe. Derî hinekî bi pêş ve hatibû, deqiyabû û dengek jê hatibû. Lê venebdibû, çemil berneda heta jê dihat ber bi xwe ve dikişand. Lê ne ne derî ve venedibû. Kengî ku hêviya wî şikest jê şikest û destê xwe ji çemil berda, ew deriyê ku bi ber xwe ve dikişand, ew deriyê keviriyê ku jê nihêtên şekirî hat şehkirî hatibû çêkirin bi paş ve çû û bi dengê zeqînekê vedibû. Kî ji devla cemse bûya ew ê jî bi dengê ku ji vî deriyê nepen hatibû tirsiyaba. Kengî ku ew dengê kevirên ew dengê ku wek kevir binale wenda bû derî vebibû û li dinyayê nû li pêş çavên wî xuya bibû. Bi xuyakirina wê dinyaya nû re roniyekî roniyekê jî xwe berdabû ser rû û çavên wî. Wê roniya ku xwe berdabû ser wî kir ku çavên wî werin girtin. Qedereke qederekê nikarîbû çavên xwe vekiriba. Pê re hêdî hêdî çavên xwe vekir û careke din li dinyayê hemberî xwe nerî. Çavên wî hînî wê roniyê bûbûn. Deriyê nihît xwe ji navbera wan, ji navbera wî û wê vê dinyayê nû dabû alî. Tirs û xemên ku berî wê bi kêlikekê êrîşî wî kiribûn nexuya bû, niha tenê li hemberî wî li dinyake nû hebû. Li hember vê dinyaya nû û xweş wisa devê wî jî hev mabû û li dinyayê temaşe dikir. Vê dinyaya ku nû kî nû kî derî kî derê bû hatibû kî derê vî deriyê nihît. Rêya çi jê re vedikir. Bêyî ku bilive wisa mabû û li xuyang û dîmenên hemberî xwe dinerî. Gava xwe biavêta hêla din li wê dinyayê bû lê ew wisa di cihê xwe de sar mabû û ketibû temaşeyê li dinyaya nû û xweşiya xwezayê dinerî. Ronî çiqas tiştekî xweş bû wek bixwaze bibêje hew kesên di tariyê de mabin dikarin wateya roniyê qenc fehm bikin. Bi hesreteke mezin li roniya ku dirijiya ser wê xuyang û xwezayê xweş dinerî. Ji şemûgê û vê wê de bi gavekê wê de dinyayek nû û xweş xweş bû. Di nav wê dinyaya nû û xweş de ezmanekî çikî sahî heta dil bixwaze ezmanekî ronî û şîn Dîmenê qesr û qonexeke bêhempa, bê nimûne ku heta niha wek wan nehatiye dîtin, li hember çavên wî bûn. Bi cihok û rêyên avê ku xweşîn jê dihat û xwe berdida nav hawizê baxçeyê qesr û qonexê, bi gul, kulîlk, dar û hêşinahiya baxçe bi neqişên ser dîwar dîwarên Li ber çavên wî bû. Ew dinya tiştekî seyr û ecêb bû. Li hember vê xweşiyê û van dîmenên devê wî ji hev çûbû û wek kesên tevizî be li cihê xwe sekinî bû û ketibû temaşeyê. Ji ber ku guhertûn û qewimînên wek kesên tevizî be lêk hatibû, yek jê bêbextiya Şamûr ya din jî dinyaya nû ya ku bi vebûna deriyê kevirîn re li pêş çavên wî bû. Pê xerîb dihat ku nexweşiyê jî xweşiyê jî ew demekê hejandibû û kiribû ku wek tevizî bû di cihê xwe de bisekine. Demeke dirêj wisa bêdeng ma û bi heyranî. Ket temaşeya vê dîmenê ku bi gavekê jê vê de bû. Vegeriya li tariyê tariya bîrê û diwarê wê nerî, aqilê wî ranedikir. Ev rêyek nepen bû. Dinyayê li hember wî jî wek rêya xwe dinyayek cuda cuda û nepen dixuya. Wek mirovê sewsî bûbe, nema zanîbû bê ka ew ê çi bike. Dû re biryara ku ew ê derbasî dinyaya nû bibe da. Ji tariyê û roniyê ji xwe re ronî neqandibû. Ji hundirê bîrê û dinyaya nû jî ji xwe re dinyaya nû neqandibû. Lê dîsa jî hêdîka lingê xwe ji derê avêt hêla din. Derbasî hundir bû. Êdî pêl li erda dinyayê nû kiribû. Bi meraq li der û dora xwe dinerî û dimeşiya. Piştî bêhnekê xwe gihand nêzîka ava ku bi xweşîn diherikî û diket nav wî hawizê li ber diwarê dîwarekî hatibû. Hatibû çêkirin. Meşiya ket nav baxçe û xwe gihand hinda hawiz. Tîbûna wî hat bîrê. Hema daxilî avê bû û têr ji wê avê vexwar. Ji wira meşiya li derdora xwe temaşe dikir û weke ji roja roja çêbûyê çêbûye ve rûniştibe xwest li tenişta wî hawizê mezin pehn û dirêj xwe berda erdê û rûnî. Wîsa ji kir û li tenişt tenişt tenişta wê avê rûnişt. Îxaneta hevalê xwe, tirs û xofa tenêtî û bêçariyê, tirsa mirinê, ser erdê diya xwe, welat û bajarê xwe tevdek ji bîr kiribû û kêlikekê kêlikê wî di dilê xwe de digot, Xwezî ev baxçeyê xweş û ev qesr û qonax yê min bûya û heta dawiya jiyana xwe ez tê de bûma. Ji ber xweşiya vê dinyaya nepen û rizgarbûna rizgarbûna ji tengî û tariya bîra hungiv, rehetiyek xwe bi ser wî ve berdabû. Piştî kêlikekê hema li wira li tenişta wî da wî hawizî û li ber dengê xweşîna wê avê ku wek hesîrên çavên ronî bû û diherikî bi xwe re çû. Haya wî ji bayê felekê tune bû, ketibû xeweke kûr û giran.